Erê mêvanên hêja, hûn bi xêr hatin. Em bi Reber Doskî ne û niha fîlmê wî temaşe kirin. Fîlmê wî Sidik û Piling li ser Festîvala Fîlmê Kurdî ya Cîhanî nîşan dide. Heta 27 Nîsanê fîlm li ser platformê amade ye. Em bi birêz Reber Doskî re ne. Merheba Reber, tu bi xêr hatî. Dem baş, spasiya te dikim tu jî bi xêr hatî. Silav û rêz. Em piçik kurtasî behsa Rêber bikin. Rêber kî ye? Çi dikê li ku de dijî? Û duvrê ez ê pirs û bersivê xwe dest pê bikim. Belê. Rêber ji Duhokê ye. Niha Amsterdamê li Hollandayê dijî. Gelek yanî fîlmên çêkirî li fîlmên ku xelatê li navnetevî festîvalê girtiye Meryem e, yekî ji wan Radyo Kobanî ye û niha Sidiq û Piling jî bi festîvala navnetevî Doç li Amsterdamê fîlmên dokumenterê herî baş xelatê herî baş stand. Fîlm 2019 hatî çêkirin û niha jî li ser Festîvala Fîlmê Kurdî Cîhanî bi we re amade ye. Reber yanî ku der dest pê bikin nizanim ama ew ew çîrok yanî te Radyo Kobanî çêkir û gelek navdar bû, gelek deng anî. Te tu çûyî Rojava li wê derê ma jî sê çar car li wir tu vegerî Başûrê Kurdistanê û li wê derê ew çîrokê dest pê kir. Ez yanî Radyo Kobanî tabi Festîvala Fîlmê Kurdî Londonê 2018 de fîlmên dokumenterê herî baş li ser navê Mehmet Aksoy xelatê standibû. Gelek fîlmekî xurt û serfirazî bû. Wê demê ew şoreşê Rojava Rojavayê de wê demê fîlmên ku ew şoreşê nîşan didê û fîlm yanî bi çavê em bêjin gelê Rojava gelek zelal bû, gelek wisa xort bû. Niha te Sidik û Piling çêkir. Ew çîrok çawa dest pê kir? Rastî jî yanî hinga me dest Radyo Kobanê kir yanî derfetê me kêm bîn û bes wekî dî jî yanî sebebiyata Radyo Kobanî piçekî zororî bî. Wek her insanekî Kurd yanî wek derhunerek yanî min digot ev tedayiya ser serê Kurda hatî kirin, ev nexweşî, ev cenosayda ser serê Kurda tê pêk anîn, min divê ez bersivekî karê xwe, sinetê xwe bidim. Yanî bi wî awayî em çûn Kobanê û filma yekemîn, di rastî vê yekemîn ca min klîbek li wê rê çêkir ya Viyan Peyman. Wey li min ê, wey li min ê. Demê demê şerî de me ew klîb çêkir. Du roja me pêk anî. Hevalên berpirsiyar gotin el Viyan Peyman dam naskirin. Got eger em karin tiştekî çekin o zaman planek dayna du roja de em çûn cepheyê me ew klîp çêkir piştî wê klîbê me filmekî dî çêkir Segvanê Kobanê. Sniper of belê The Sniper of Kobani yani ji wê biçek ez hatim naskirin û filmê min ê duyemîn an jî yê sêyemîn Radî Kobanî bil Kobanê û piştî wê jî me Meryem Kobanî çêkir. Yanî çîrokê mişkî ve tên, yanî ew pirsyar bû filmê min hemiye te rastî vê. Însanekî ez ji malbatekî Kurd im, ji malbatekî şoreşger im, bapîrê min şehîd e, bavê min sih sala pêşmerge bî. Ez te dibêjim xwişka min şehîd e, xarziyê min şehîd in. Yanî bi vê nevê ew bar, ew bagaç min re ye. Ez zanim ez ji kî ve têm, ji kî ji malbatê têm, ji kî ji dîrokê têm. Bi vî ava yanî çîrokê min de ele siyaset biçekê heye, bindestiya Kurd heye, nexweşiyê ser serê Kurda derbas bîn. Min diviya ez çîrokekî ser çiyayê Kurdistanê çêkim. Yanî wisa dest pê kir û bîranînên min ê biçîkatî. Tu çî seyranê, tu penaber dibî, tu çî penaber bî, tu xwe diveşîrî çiya. Yanî min got Min divê ez rêya çiya re filmekî çêkim, çiya biye şahidê cenosayda ser serê me re derbas bî. Mesela em bêjin salê heştiyê cenosayda ser serê Kurda dest pê kirî ji destê Saddamî heta 1988 yanî tu ji insana pirsyar kî. Însan gelek tişta ji bîr dike. Bes min got ez min divê ez bi rêyekê dî bidim xuya kirin. Çiya. Ev çiyayê em gelek hece dikin. Ev çiyayê dost bes dostê me em dibêjin çiyayê di me ne. Min divê ez bi rêya va çiya re bidim xuya kirin şahidbîniya va çiya. Yanî em karakterê me yê serekî çiya ne di filmî de. Û piştî wê piştî çiyayî yê karakterê yê rêberiya me dike di filmî de Mehmet Sidiq e. Ew li çiya digerê, ew li deşta digerê, ensana dibînê, were taxivê. Meselê şexsî tê de hene, yanî ne her ensanekî bi axa xwe ve girêdayî ye. Ez ê werim rê ew çîrokê yanî însan bivêne vê em hemî ne her pênc tiliyê destî neyekin. Yek şekî dirêjtir e. Mehmet Sidiq axa xwe ve gelekî girêdaye yanî karakterekî bi dilê min e, wekî min e. Axa xwe ve girêdaye. Her avayî divê welatê xwe geş bike, ava bike, serbixwe bike û xortên din jî hene jiyana nî dibin, ji xwe re derkevin, jiyaneke nîn bibînin, ew jî yanî heq in. Wisa çîrokekî ez bawerim çîrokekî serkeftî derket. Erê. Yani filmek film gelek afirandine. Yani em bêjin hem dikarê her naverokê yan jî çîrokek nav vê fîlmê dikare bibînî. Yanî her alî mesela Sidiq hem jî xwezayî Kurdistanê diparêze wê nîşan dide hem jî hisên wisa xweş dide yanî hisê wî bi navbera çiya re ez bawerim her kurd yani tecrübeyek wisa standiye yani çiya gelek ew ke mijarekî mezin e ji bo we em dibêjin yani hevalên kurd tune ye tenê ji xeynî çiya hevalên kurd tune ye ew çiya li ku derê yani fîlm ku derê hatiye kişandin ew der ku derê dikarê bêjî piçkek. Em yani sadê sad başûrê Kurdistanê her alî em çûn hatin. Çiyayê Qeredax bigire yêş navbeyna Rojhilat û Kurdistanê minteqa Silêmaniyê heta Çûman ji Çûman heta Zagros ji Zagros heta em bêjin Sêlkê yanî herî noqta dawiyê ya bakur û başûr e bi hevdû ve û em carna çûn yanî em gelekî nêzîkê sinor bibîn me cêşê Tirka didît. Belê yanî wisa me qereqolê we didîtin yanî me bi dêrbînê carna berê xwe dawa jî yanî û dera bapîrê min lê şehîd ketî çiyayê spî ye navbeyna Dihûkê û Zaxo ye geliyê Zaxo nêzîkê geliyê Zaxo ye. Yanî em Mihemed Reşo. Belê bapîrê min e û em yanî çiyayê li Kurdistanê dera derfet heba dera me bi kar ya dera rê diçû em diçûn. Biraniyekî zanim wisa cuda mesela nav fîlmê de nehatiye nîşandan heye dikarim me re parve bike. Yanî yanî çûn ew çiyayê li wê derê ma jî nizanim li wê derê hûn razan dîsa hatin û çûn bajarê hûn çawa Belê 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 em man yanî mezin em man û em razan jî em li gunda man carna derfetê me nebîn em paş de werin bajêr em diman yanî mesela rojê dîmenê berfê Em çûn def em çûn gundê Sêlkê, gundê Rehmetî Îse Suara ew jî generalekê Kurdistanê bî Mala Mustafa Berzanî bapîrê min jî gel bî. Em çûn gundê wan bî mêvan, em çûn qereqola pêşmerga. Ji me re sopa deynan, cilkê me ser û bin hemî şil bîn. Ji me re xwarin çêkirin, savar çêkirin. Em pirsa ketibîn. Çiya xwe çiya ji we re xwedî derket yanî. Ne sade sat yanî di rastî ew çîroka mesela em bêjin Kurd gelekî dibêjin û heqîqetek jî tê de yanî fîlozofiya wê çi ye em ji ber çi dibêjin dostê Kurdan bes çiyayên Kurdan e yanî hinga em diçin çiya hinga em penaber dibin hezara milyona em diçin çiya çiya pirsyarê ji me nake hîn ji ber çi hîn bîne penaber. Yani şikeft dergehê şikefta ji me re vekiriye. Belê bes em hinga wek penaber em tên Ewropa pirsarê yekemîn polîsê ecnebî ji me pirsyar dike hîn sedemê we çi ne hîn ji ber çi hatin Ewropa. Çiya me çi pirsyarê ji me nake. Û tu dibînî jî mesela tu mesela Rojava de jî em bêjin Emrîka gel Kurda şerê dehşê kirin. Û heta Dehş xilas kirin. Amerîka çi kir? Destê xwe ji Kurdistanê ji Rojava kişand. Cehşekî wekî Erdogan hat ser serê me bê yanî minteqa ji te re bêjim Serê Kaniyê girtiye, Efrînê girtiye. Yanî cenosaydekî mezin dikit. Ev dîsa yanî vê axiftina Kurdî dostê Kurdan bes çiyayê Kurdan e. Dîsa yanî ew tesdîq kir. Yanî ew wisa da xuyakirin ku rast e axaftin. Rast e yanî dîsa jî eger çiya hebin Rojava xelkê me yê Efrînê çûn ewil xwe giştin çiya. Tedayî ser xelkê me Şingarê de hat yekemîn çûn çiyayê Şingarê. Ji te re bêjim li Kurdistanê Helebçe teqandin çêbî û kimyabaran dest pê kir. Xelkê me yekemîn çûyîn çûn an rojhilat an jî çûn bakur. Her çiya yanî. Bes dewletê Ewropî an 1975 hukmê me yê zatî özertlik mesela me heyî. Çi bî dîsa Rûsya destê xwe jê kişand şikest em dîsa çûn hemî belav bî çûn çiya. Yanî heqîqetek vê meseleyê de heye. Heye, rast e. Û ez bajim pirsyara te jî yanî hin sehne hebîn te nekişandin pirsyar ew biyed var. Erê bîraniyê ku tu karê bi separê bikî. Belê yanî rastî du sehne yanî min gelek divîna bikevnê bes min gelek midexele kir ku ez pêk bînim neçêbî. Yek tu filmekî ser çiyayê Kurdistanê çêbikî yanî divê tu şoreşgera bidî xuya kirin. An pêşmerge bê an gerîlla bê. Di vî zirûfî de pêşmerge çiyayî nînin bes gerîlla hene. Û min gelek medexele kir em çûn defwa jî ji ber vistan bî û nediviyan kempê xwe bidin xuya kirin. Gu em niha dîmena bikişînin ev filme derkevê yanî pêşberê me de xeteriyekî gelekî mezin e sibehî hikûmeta Tirka bibîne dikare vê bombebaran bike. Yanî ji wê dê pê de min got min navê ez jiyana bixim tehlîkê xeteriyê de. Min dev jê qera dîmenên dû jî min nekarî ez bikişînim yê kolbera bîn yê qaçaxçî. Ew jî yanî divîna bikevin vê filmê de bes neçêbî. Ew du sehneş min çûn ya. Erê yanî dema yanî fîlmçekerê bi taybet jî belgefîlmê Dema armancê dê te de ew kêk hebe yanî tu dixwazî tiştekî nîşan bidî lê li nav fîlmê de dema ew prosesê de ew fikir diguherê. Min nav fîlmê de jî wê hez kir. Min wê min got sankî armanc cuda bû û nav fîlmê de guhert. Yanî dema tu tu ketibû nav vê ewkê mesela karekî dest pê kir ew projeyê dest pê kir. Yanî nêrînê te çi bû, armanc çi bû û ew dûvre guhert an jî na? Çima dibêjim Rêber? Yanî te goya yanî ewkê te eşê te û eşê Mehmet Sediq nav vê fîlmê de xuya dikî û yek dîmenên yek aliyekî em dibînin ti mezarê bapîrê xwe li wir dibînî. Ew care yekem bû bawerim. Belê care yekem mîna çûma. Ku jiyana xwe 1975 bi 48 peşmerge û li wir wê cihê şehîd ketiye bawerim. Ew sê pêşmergê xwe şehîd kevin belê. Ez sê tenê. Ew 48 pêşmerge ne bes ew di du sê dî şehîd kevin. Yani li wê dirê hisê te nîşan xuya dikî Reber. Te gelek Hêsdar bibe, tu xemgîn dibê li wir derê. Ew jî nav fîlmê de xuya dike. Ji wî alî tiştek diguherê fîlmê de. Yanî Ne yanî wek yanî pirsyara te xweş e cihê xwe de ye. Yanî bivê nevê belgefilm divê tu surprîza re vekirî bî. Yanî yanî planekê me reş û spî hebî min divê ez herim dera bapîrê min lê şehîd ketî min divê ez herim wê derê. Bes em ez barim em çar cara çûm me film çêkir. Çar beş me çûn kişandin we yanî her carekê jî em du heftiya an jî sê heftiyan diman. Ew dîmenê bapîrê yê cê bapîrê min şehîd ketî cara dawiyê me kişandin. Yanî her neqil min derekî nivîs dibî yanî min divê ez herim wê derê em berê xwe bidin çêbê a naçêbê. Bes her neqil min netwêrî. Ji ber ku ez çi ca neçûbî wê dê. Min nazanî li wê dê şehîd min zanî li wê dê şehîd ket filan minteqê bes ez çi carî neçûbîm. Yani trajediya herî nexwe jî çi ye? Bapîrê min wê dê şehîd ketiye navbeyna malê me û dera lê şehîd ket yanî 3 kîlometre ye. Bes em çi carî neçûne. Yanî trajediyek mezin e. Menî wek sayfeyekî me nediviyan vekin. Û yanî piştî me dest vê filmiyê kirî cara dawiyê min got ev dem e. Ez bawerim yanî divê ez vê tiştê bikim. Yanî xemgîniya min jî diyar e ku sehneyekî spontan e yanî ne ku me ji pêşiyê dekupaj kiriye an tiştek kiriye. Ev yanî ev sehne ku wisa bî. Wekî dî jî yanî hinga tu belgefilmê çêdikî yê min ev xwe gelek hiş kontrolê dikim. Yanî wek her derhunerekî ez Mehmet Sidiq ji 2013 heta niha nas dikim. Min festîvala Duhokê Mehmet Sidiq nas kir. Filmê min ê yekemîn festîvala derket ew jî hatibî. Yanî çîrokê ez gulê bîm çîrokekî berfire ye, çîrokekî mutewazî ye. Rêya şoriştera wî jî divê tiştekî bo Kurdistanê bike. Yanî ne hewcem manayê çi bî, ne hewcem hemî bin şoreşger, ne hewcem hemî dest bavêjin tifingê şerî bikin. Ew jî xezayê Kurdistanê biparêze, ew jî şoreşgerekî ye. Şoreşgerîtî ye yanî. Der hunerek tu jî xebatekî niha bo Kurdistanê dikî, filmê Kurdî, festîvala Kurdî ew dikî. Piştî min çîroka Mehmet Sidiq gulê bîm yanî min got sal du sal min divê ez vê bêxim film. Ez sê çar neqla çûm dev. Ez teqrîben salekê ez çûm û hatim. Min lekolîn ser jiyana wî kir. Ez pê re çûm çiyayî. Yanî ew sehnê men dîtîn yanî yekî yek min gelek çiwa sehna min ez pê re bî min dîtin. Yanî min got ev tiştin xweş in min hemî nivîstin. Û piştî me dest filmî kir yanî min got hinga tu li çiyayî bigerî yanî seda insan çiya hene û tu pêşberê hevdû tî tu nehewce tu hevdû nas bikî tî çayê hevdû re vedixwî dirînî xwarinê hevdû re dixwî pirsyara ji hevdû dikî û sohbet dest pê dikî. Wisa em ketine yanî hin sehne jî hebîn ku mesela bêjim me berê dîtibîn bes me dîsa carekî dî me wisa kir ku me anî hal yanî. Belê. Ji bo yani li gotinekî Mehmet Sidiqê ew dirê. Aliyekî dibêjê dema dibêjê ger ku em xozeyê xwe xwedî derkevin, rêzdar bin, xoza jî me re rêzdar bê û me xwedî derkevî. Tiştek wisa dibêjî. Yanî fîlmê ku mesela em bêjin xozayê Kurdistanê nîşan dayîn an jî li girîngayî xozayî nîşan dayîn zehf tune. Ez zanim niha te yanî vê fîlmê fikrê te belkî hinek guhertiye. Ji bo vê mesele te çi dibêjî Rêber? Yanî xozayî ji bo meseleyê Kurdistanê li ku derê ye? Rastî yanî destpêk yanî filmî de jî em piçekî behsê dikin. Yanî Mehmet Sidiq bû insanetiye bû mirovatiye hemîçkê mesajekî ay heye. Bêje heger em bêje em insan ji cewherê xwe ya esasî dûr ketine. Bêje wek gerek em wek insan qebzekî şûn de bavêjin û herin xezayê em berê xwe bidin em ji kî ve tên. Piştî Me xezaya pêş baş nas kir, em ê jiyanekê nû dest pê bikin. Em wek mirov em ê hevdû çêtir nas bikin. Em ê çêtir siyaneta hevdû jî bigirin. Yanî hikûmeta Behsî û hikûmeta Tirka jî niha û ya Îranê jî yanî pêşberê Kurda de qetlîama yekemîn pêşberê xeza yanî xezaya Kurdistanê de dike. Ji ber ku zanê yanî şoreşgerê Kurd di xezayê Kurdistanê de ne, şikefta de ne, bin dara de ne. Yanî qetlîamek mezin kirin, kîmyabaran kirin ser heta kaniyê di Kurdistanê jî kîmyabaran kirin. Daxane şoreşger avê pê nevexwin. Zanî? Yanî em Kurd ne meselê siyasî, divê em xezayê xwe xwedî derkevin. Ji ber ku xezaya tiştekî gel pêşeroja welatê te ye, pêşeroja zarîkê te ye. Ez wekî hikûmet jî rastî gelek proje wan nînin. Bes yanî ne ku hikûmetê Kurdistanê tinê, hikûmeta Tirka jî yanî ew bi serekî çi projeyê li Kurdistanê nîn, Rojhilat jî eyn wisa. Yanî divê barê Kurda giran dibe. Em bijin em Kurd gelek hej seyrana dikin. Em tin çiya bes yanî divê em gelajê xwe pişt xwe ve nehêlin. Em çawa çûn çiqa paqij bê em wisa paqijî bihêlin. Ez hêvîdar im ku ev tişta çêbe li Kurdistanê, ev zihniyet derkeve. Û ez hêvîdarim jî yanî bi rêya medyayê yanî heker televizyonê me medyaya me çêtir belgefilma ser Xezayê çêkir illa bila bê çîrok bin ser suruştê ser heywanî. Heker ev tişte werê çêkirin bi vê nevê insan fêr dibe û evîniya insanî pêşberê suruştê zêtir bibe hêdî hêdiyê fêr bibin ez bawerim yanî. Belê. Li wir yek dîsa yani ez şexsî meraq dikim. Fîlmê de Sidiq ji yekî ew çekê distênî. Ew çi dibêjinê ew nêçîrvan e. Nêçîrvan e. Erê şirvan e. Te got na? Nêçîrvan. Nêçîrvan e. Ew çê pas kîviya dikuje. Belê. Çekê distênê digo dibêjê ez ê wê bidim polîs re bile polîs tevxî wekî zîndanê. Piştî ew çîrokê çi dibe? Ew Sidiq wek çekê dîsa divegerê yan jî didê polîs re? Silah da polîsî û ew xurte jî nas dike yanî ew dîmenê wî destê Sidiq de hebîn. Çû dev polîsî nîşe jî kir xurte li wê de te nas kirin û ez bawerim pere xirame kirin. 600 dolar tiştek welê xirame kirin ez bawerim. Min vê merak kir min got. Û heker dubare jî bibe yanî şeş heyva sicin hepis. Hepise ye. Belê belê. Wala ew minteqa em bêjin minteqa Barzan tiştekî dîrokî ye pê re. Şêx Ehmed mezinekî Kurda ye, mamê birayê Mela Mistefa Berzanî yê mezin e û mamê Mehmed Sidiq e. Yanî ev ensane hin qanûnê suruştê derêxizbîn. Yanî divê tu dara nebirî, divê tu paskî vî nêçîrê ser nekî, divê tu kewî negirî nekujî, berazî nekujî. Her heywanê suruştê divê tu bela xwe jê vekî. Yanî ew jî beşek ji vê dinyayê ne. Û xelkê minteqa Barzan yanî daxwaziya ew Kurdistan hemî bes minteqa Barzan bi siyaneta Şêx Ehmedî nêçîvaniyê nakin. Bes şexsiyet hene Hin şexsiyet lewnê nî hene qanûnê û siyanetê nizanin dikin. Bes eger werin girtin jî yanî wa ne baş e. Belê. Yanî em hevîdar ne û bi rastî rêvîtiyê Sidiq rêvîtiyê Kurdistanê ye. Yanî ew dîtina piling belkî piçik îronî ser çîrokê de tênî lê dîtina Piling wê hemû xwezayê ku niha nav xwezayê de dijê wana biparêze. Dibêje ya û mesela dema yek herêmek çiyayên wisa dibê mintiqa netewî bi fermî ew ê divê dewlet biparêzî. Kes nikarê herê yek bizmarekê lêxê yan jî herê li gorî xwe bombabaran bike û bombabaran bike xaniyek çêke ew der xera bike yanî bi fermî divê ew dewlet ew der biparêzî ji bo we ev çîrokê bi rastî dîtina piling çîrokê me ye jî yanî em jî Belê yanî metaforekî metaforeke ku me kar anî metafor jî yanî tenastî yanî piçekî lekolnîk e lekonîk yanî yanî em wek Kurd me piçekî bariya xweş dewletê navnetewî biriye hêdî. Ji ber ku her neqil destê xweş me dikişînin, me naparêzin, çiqa dostê dibêje em dostê we ne jî. Yanî û şexsiyeta Mehmed Sidiq re em Kurd hemî me hêviya xwe kiriye di qilingekî de, heywanekî de, no? Erê, erê. Me hêviya xwe piçekiş mirovatiyê qut kir. Yanî ew metaforekî gelekî bo min yanî ji ber ku derhunerê filmê me yanî bo min tiştekî gelekî zengîn e. Divê yanî bilmexlûbê tam tersê bi ne divê mo hêviya xwe ji mirovan e qut neke. Bes ya me Mehmed Sidiq em Kurd çi dikin em dibêjin nexêr me ji we têr e ew insanê hêdî em nika bariya xwe em çi dikin berê xwe din suruştê berê xwe din pilingekê heke pilingek werê Kurdistanê werê dîtin hêvîdar in ku welatê me werê parêstin. Ew rêwîtî 25 sala berdewam dikî. Belê belê. Hê jî belkî Sidiq li ser wê çiyayê digerê û. Ne ne bawer bike hêj hêja hê qulingî digerê. Digerê helê. Em silavê xwe Sidiq re dişînin. Em hevîdar in rojekî ew qulingê ji me re nîşan bide û rewşe hemû xwezayê Kurdistanê jî bi vî şevî bi wî avayî biparêzî. Hêvîdar yanî dê ew jî keyfa wî were ku hîn wî dawet bikin yanî zana axiftin e û însanekî xwendevan e. Yê gelek keyfa wî were ku hîn dawet bikin festîvala xwe. Serê min. Rêber em werin piçikek projeyê te yê nû yanî fîlmê te nû projeyê te nû hene te hinek karê qala wê wê bikê piçikek ji me re yanî ger ku hebê tu çi dikê çi bikê pêşerojê de. Belê. Du proje destê min de hene. Yek em me xilas kiriye ku em herin dîmenê xwe bikişînin li belgefilme li ser keçikên Êzidî. Çîroka wê jî yanî ev xelkê me yê ketîn destê dehşê de û te'dayekî mezin ser serê we hatî kirin piştî dizivirin welatê xwe çawa întigre dibin ser jiyana xwe nû civaka nû de çi pirsgirêkên we hene çi alîkariyê we tên kirin jiyana xwe çawa dûm dikin çawa berdewam dikin ser wê çîrokê yanî 80 deqe belgefilm em ê çêkin. Me ez hêvîdar im heyvî heft em herin dest dîmenê xwe bikin û ez hêvîdar im jî em heyvî yek xilas bikin. Beqedînin erê îca me rêkin festîvala û filmê dî jî drama ya. Ne belgefilm. Ew dî belgefilm e eva hene jî drama ye. Em wê niha dinivîsim senaryoyê de me merhela senaryoyê. Belê. Ez û hevalekê xwe dinivîsin û ez hêvîdar im 2023 em karin wê jî festîvala bidin parvekirin. Em benda fîlmê te ne Rêber gelek kêfxweş in ku tu wan fîlman hemû dinya re yanî çîrokê me hemû dinya re parve dike. Festîvala Navnetevî jî de cih digire û serfiraz im xelatên û eleqedarên ku herî baş bistînî ku em jî serfiraz dibin, em jî serbilind dibin. Ew kê te serfirazî te. Em niha davî ew kire em karin pirsê fikrê te li ser sînemayê Kurdî re xilas bikin. Wekî tu jî zanê ew niha Festîvala Fîlmê Kurdî Cîhanî berdewam dike û Bi vê hejmarê de nêzîkê 120 fîlm tê nîşandan. Rewş û tevî Kurdistana geriyayî Rêber çû Rojavayê Başûrê têkiliyê te bi Bakurê fîlmçêker re hene diasporê dijî. Rewşa sînemayê Kurdî çawa dinêrî Rêber? Bi rastî jî yanî hêviyekî mezin, keyfxweşiyekî mezin jî sînema Kurdî dinêrim. Yanî heger em berê xwe bidinê sala heftiyê, yanî yek an din du şeqis hebîn wek Yilmaz Güney, wa jî hunerê xwe yanî rast e yanî tirka çêdikirin, bes her mewzûyê wa çîrokê wa ser kurdewarî bîn. Yanî yek reng bî du reng bîn û zêdetir nebîn. Ev zirûfê îro em bêjin ji 2000ê hir ve û derfetê derketîn û înternetê û civaka nû yanî ez pê keyfxweş im ku ev qa film çêkir hene. Ez pê keyfxweş im ku ev qa film tên çêkirin û ez pê keyfxweş im ku ev qa festîval hene. Û keyfa min gelek ji festîvala were tê ku we festîvalê Kurdistanê hemî an jî Kurdistanî we kirin yek beş, yek festîval îro Londonê mesela hîn pêşkêş dikin keyfxweşiyekî gelek mezin e. Ez bawer im yanî ji xeynî Kurda wekî her civakekê de yanî film tiştekî pêşketî ye. Bû Kurdan jî tiştekî yanî zirûrî ye film. Yani em di filmê xwe de jî piçekî dim xuya kirin. Hêdî ne hewce em hemî kes bibin şoreşger. Û demê şoreşgerê jî piçek yanî tam rast e parastinekî gelek baş e. Îro şoreşger çiyayî hene. Ew parastinekî gelek baş e. Bes gerek em berê xwe bidin alternatîfên nû. Alternatîfa nû jî çi ye? Hêdî biye televizyon, hêdî biye telefon. Dinya hatiye mala te de. Yani Netflix mala te de ye. Tu dikarî mala xwe de rîniştî tu berê xwe bidiyê li Meksîka çi çêdibe çi naçêbe. Ez te re bêjim mesela berê xwe bidê hikûmeta Tirka vê tiştê gelek baş kar tîne. Dîziyê xwe, xelqeyê xwe, dinyayê hemîçkê belav dike, çanda xwe dibê we deran. Û em jî dikarin sînemayê wekî sîlehekî kar bînin ji xwe re. Ez vê bariyê de me. Ji îro pê de yanî tişta niha li festîvala we jî bêjin sed û evqa filmê me hene. Li Duhokê jî festîvala Duhokê an Berlînê jî eynî tişt dibînim. Daxwazî geleke filman çêkin. Ji îro pê de divê em berê xwe bidinê. Em dikarin çi bikin ku qevzê baştir bavêjin. Qevza baş çi ye? Wek înstîtuya em ava bikin, înstîtuyê filmê akademî. Ew kêmasî li Kurdistanê heye. Rojhilat jî heye, Rojava jî heye, ji te re bêjim li Kurdistanê heye, li Bakur û Başûr. Hêdî divê akademiyê gelek profesyonel werin avakirin. International mamoste werin, dersa bidin. Tu wek hikûmet stimule bikî. Tu arîkariya civaka nû bikî. Ew hêdî xwe yanî xortên nû, keç û xortên nû gelekî aqil in. Gelekî ji min û te pêşdetir in. Bibûrîne bes ew meselê teknîkê de xwe gelek pêş de birine. Bes divê tu wek arac bidî destê wan, kamerekî bidî destê wan, ew zanê kar bîne. Heker akademiyê filmî, heker akademiyê ji te re bêjim hunerî hatin vekirin, bawer bike em ê navbeyna 5 sala an jî 10 sala em ê merhelekî gelekî baş ew bikin. Yanî niha kêmasî, ez nabêjim kêmasî ye, bes divê em derfeta ava bikin. Ji ber wê yekê ji 2018 heta niha xebatekê me heye li Kobanê sînemayekê ava dikim û filmek akademiya filmî ez ava dikim. Yanî daxwaza min çi ye? Ji her çar aliyê Kurdistanê ji Kobanê em bikarin ronahiyê bidin her çar aliyê Kurdistanê, em bikarin xwendevana bînin ser filmî çar sala em xwendinê bidin wa bielmin dramayê, bielmin kamîrê, bielmin deng, montaj, her tiştê em fêr nîşa bikin ji ber ku film meselekê kreatîf heye. Yani wekî dijî meselekî teknîk heye. Û tek mesela drama jî teknîk e. Yani heger tu teknîkê dramayê bizanî, tu wê bixît senaryoyê xwe de, yani senaryoyeke gelek baş bê. Mesela dihî em Clubhouse minaqeşa me çêtir ser ew ê bî, yani bû çi filmê me hemî ser cenosaydê ne. Bû çi filmê me mesela filmekî de şerê û pevçûnê. Şer û bes çîrok jî sê çar tişt nav çîrokê de ne. Ev mesele teknîkî ye yek ya mesela çîrokê çend çira wisa belav e û mesela piçekî nezanî ye yanî heger tu baş fêr bibî tu yê sade sad dramayê welê neçekî. Bes mineqeşa dî çi bî? Ji ber çi filmên kurdewarî, sînema kurdî hemî ser nexweşiyê kurdan e. Yanî xelkek heger nexweşî ser serê we de derbas bibin, divê tu travmayê xwe ewil behsê bikî. Heger tu travmayê xwe behsê nekî, heger tu neaxivî, ser mineqeşe nekî, tu nikarî qevzê nî bavêjî. Ez vê bariyê de me. Yani hesab ke tu insanekî alkolîst î û tu çi dibêjî yekî dî dev ji alkolê biqere naçe be. Divê tu xwe ewil xwe zelal bikî, divê tu xwe dev jê biqerî ji nîye. Eger civaka kurdî jî travmayê xwe derbas neke, ser travmayê xwe mineqeşe neke, nikare here civakekî nû, jiyanekî nû bike. Em mesela şerê cîhanê di duê ser cihiya mesela em dibêjin her sal sê çar film ser çêdibê. Em bêjin milyona film ser evînî hatiye çêkirin. Divê hêdî film nexwe ser evîniyê neçêbin nexêr tiştekî xelet e. Ez dîsa werim pirsyara te yani ez pê keyfxweş im ku mirovê me yê xortê me yê nû civaka nû heye ku filma çêdike û ez hêvîdar im ku em derfetê nî ji wan re vekin û ez hêvîdar im film çêkirî zêdetir jî derkevin yani. Gelek spas River. Yani tu di nûçeyên gelek xweş me re jî parve kir. Ew projeyên akademî li Kobanê te ava bike em gelekê xweş bûn ew karê li wê herêmê bi rastî gelek pêwîst e jî gelek xwestek jî heye. Hevîdar im her tişt li gorî te biçe. Şiroveyê te û nêrînê te em ê li ser wana bifikirin. Nîqaşên hê kurtir jî bidomînin. Bimeşînin û li ser sînemayê kurdî çiqas nîqaşên bi wî şeklî çê dibe ez hevîdar im sînemayê jî xortir dibe. Pêşniyarê te. Pêşniyara te aliyê perwerde, aliyê fîlmçêker gelek girîng e. Ew tecrûbeyê te tecrûbeyê xwe te parve dike yan tecrûbeyê ku te standiyê ez bêjim te diaspora de jî lê lê Kurdistan re parve dike. Ji bo Kurdistan pêşketina sînemayê, fîlmçêkerê li sînemayê te parve dike. Ew tiştekî gelek serbilind e. Yanî ew em bêjin ew têkiliyê te bi welat re. Ji bo we navarokê îsal festîvalê Kurdistana min bû. Yani Kurdistana te ew e. Di wê parvekirine re Kurdistanê ku te heyal dikî mêjiyê xwe de li ser fîlm mê te ew dikî îfade dikî yanî çîrokê xwe parve dikî. Sînema pêş dikeve ez wê dibînim gelek alî yanî her sal li festîvalê nîzikê 300 fîlm em dibînin yanî 20 û 50 derhenerê em daxivin û nîqaşê dikin. Derhenerê wek te jî gelek ew ke ji bo me yanî em gelek kêfxweş im di tevlî bû nêrînê xwe parve kir. Ez kêfxweş ez kêfxweş im ku we ev derfet da me spasiya we dikim û yanî pê ez pêşniyar jî dikim mesela em bêjin sala pêşka me festîvala we mesela tu şînşên derfetê bidin sê film çêkirê nû em bêjin mesela drama de planê xwe filmî rêkin em biçin ser minaqeşe bikin arîkariya bikin bîçeyekî biçîk mesela Kurdistanê îmkanetê wan nîne bîçeyekî biçîk bikarin ji xwe re filmekî çêkin belge film 15 deqe bê bila mesela mû dikarê projek wisa pirêya were jî çêkê gelek baş bê. Fikrekî pêşniyarkî gelek baş e. Em li ser wî biaxivin hinekî dijî. Em hatin davî bernameyê me. Rêber gelek spas ji bo tevlîbûna te, beşdarbûna te. Em gelek xweş bin dîtina te jî û fîlmê te jî amade ye heta 27 Nîsanê hûn karin fîlmê temaşe bikin û şirovê xwe parve bikin û evîdarim fîlmê nû jî ew dîsa were em ê dîsa temaşe bikin. Gelek spas. Dem baş were. Spasiya we dikin ser serê min dem baş.